Ba li dîwarê ji derve dixe. Kurd dibêjin ba li dîwarê ji derve dixe. Ez im. Tu yî. Belê. Yanî yê li hundir bi tiştekî gelekî nehsê. Ê ku singa xwe didê pêş û her û daîm weke bê li ew ê ya, derba mezin ew dixwe. Yanî weke bê xwe didê qurban ji bona hinek kesê dî. Bes li wê derê jî kê ez nizanim çiqasî wê li gora hev bê. Pendekê dibêje derba li hevala tîra Newala. Kezala jî. Yanî ew derboxtê ne li yekî bikeve û yekî bi yek pê nayêşê. Yek bi derba hevalê xwe nayêşê weke ku ew li yekî bikeve. Nizam ez wilo tê gihîştim ku ew kesê her û daîm li pêş û bi singa xwe yanî ew bike yê ku di pişt re ew nake jiyana we hesanî derbas dibe ê yê dî derbê dixwe.